Meta beşa dehemîn İsa her 12 şagirtên xwe gazî ba xwe kirin û desthilatî da wan ku ruhên nepak derxin her cûreyê êş û nexweşiyan qenc bikin. Navên her 12 şandiyan ev in. Yê pêşî Şîmûn ku jê re Petrus digotin û birayê wî Endrawîs, Aqubê kurê Zebedî û birayê wî Yuhenna, Filîpos û Bartolomeyos, Tûma û Mettayê bacgir, Aqubê kurê Halfayos û Tedayos, Şîmûnê welatparez û Cîhudayê İsxaryotî yê ku İsa da dest. İsa ew her 12 şandin û li wan emir kir û got: Neçin nav milletên necihû û nekevin tu bajarê Semeryan. Li hêbêtir herin ba miyên wendabûyî yên mala İsraîl. Gava ku hûn herin mizgîniyê bidin û bêjin, padîşahiya ezmanan nêzik e. Nexweşan qenc bikin, miriyan rakin, kotiyan paqij bikin û cinan derxin. We belaş stand belaş bidin. Di kemberên xwe de ne zêr, ne zîv û ne jî sifir hildin. Ji bo rêwîtiyê bi xwe re ne tûrik, ne dû kiras, ne dû cot çarox, ne jî dar bibin. Çimkî pale hêjayî xwarina xwe ye. Kîjan bajar û gundê ku hûn herinê bipirsin ka kî hêja ye û heta ku hûn derkevin li ba wî bimînin. Gava ku hûn ketin malekê silavê lê bikin. Eger ew mal hêja be, bila aştiya we li ser wê be. Eger ne hêja be, bila aştiya we li we vegere. Kî ku we qebûl neke û guh nede peyva we, gava hûn ji wê malê an ji wî bajarî derkevin, toza lingên xwe biweşînin. Bi rastî ez ji we re dibêjim, di roja Dawî de rewşa diyarê Sodom û Gomorayê wê jiya wî bajarî çêtir be. Vaye ez û wek miyan dişînim nav guran. Loma wek maran ba aqil û wek kevokan dilpak bin. Îcar li hember mirovan hay ji xwe hebin. Çimkî ew ê we bidin destê civînên giregiran û di keniştên xwe de bidin ber qemçiyan. Ji rûyê min ew ê we bibin ber walî û padîşahan, da ku hûn ji wan û ji milletan re şahîdiyê bikin. Lê çaxê ku ew we bidin dest, xeman nexwin ku hûn ê çi bêjin û çawa bêjin. Di wê demê de wê ji we re bêdayîn ku hûn çi bêjin. Çimkî yê di peyve ne hûnin. Lê ruhê bavê we, wê bi devê we bipeyve. Bira wê birayê xwe, bav wê zarokê xwe teslîmê mirinê bike. Zarok wê li hember dê û bavê xwe rabin û wan bidin kuştin. Hemû wê di ber navê min de ji we nefretê bikin. Lê yê ku heta Dawiyê ragire, ew ê xilas bibe. Gava ku li bajarekî tengahiyê bidin we, hûn birevin bajarekî din. Bi rastî ez ji we re dibêjim, beriya hatina kurê mirov, hûn pêre nagîn ku li hemû bajarên İsraîlê bigerin. Şagirt ne di ser mamosteyê xwe re ye, ne jî xulam di ser axayê xwe re ye. Têra şagird dike ku bibe wek mamosteyê xwe û têra xulam jî dike ku bibe wek axayê xwe. Eger ji malxwê malê re Belzebûl gotin, îcar ew ê ji maliyan re çi û çi nebêjin. Îcar ji wan netirsin. Çimkî tu tiştê nixumandî tune ku xuya nebe. Ne jî tiştekî veşartî heye ku neyê zanîn. Tiştê ku ez di tariyê de ji we re bêjim, dronahiyê de bêjin. Tiştê ku di guhê we de tê gotin, li ser banî gazî bikin. Ji wan ên ku bedenê dikujin, lê nikarin can bikujin netirsin. Hêbêtir ji wî bitirsin ê ku dikare hem can û hem bedenê di dojehê de helak bike. Madû çivîk bi çerxiyekî nayên firotin? Dîsa jî bê destûra bavê we yek ji wan nakeve erdê. Heçî hûnin mûyên serê we jî hemû hejmartîne. Loma netirsin, hûn ji gelek çivîkan hêjatirin. Îcar her kesê ku li ber mirovan min eşkere bike, ez jî ez ê wî li ber bavê xwe li ezmanan eşkere bikim. Lê kî ku min li ber mirovan înkar bike, ez jî ez ê wî li ber bavê xwe li ezmanan înkar bikim. Ne fikirin ku ez hatime aştiyê bînim ser rûyê erdê. Ez ne hatime ku aştiyê bînim, lê ez hatime ku şûr bînim. Çimkî ez hatime ku dijraberiyê bixim navbera bav û kur, dê û keçê, bûkê û xesûyê. Dijminê mirov wê maliyên mala wî bixwe bin.
یکو دی آن باو خوش من بیتر hez dike ne hêjayê min e. Yêku kur an keça xwe ji min bêtir hez dike jî ne hêjayê min e. û ev ê ku keça xwe hilneyne û li pey min neyê ne hêjayê min e. Yêku jiyana xwe bibîne ew ê we winda bike. Lê yêku jiyana xwe di ber min de winda bike ew ê we bibîne. Yêku we qebûl bike min qebûl dike û yêku min qebûl bike wî yêku ez şandime qebûl dike. Yêku pêxemberekî ji ber ku pêxembere qebûl bike ew ê xelata ku ji bo pêxembere bistîne. û yêku mirovê rast ji ber ku rast te qebûl bike ew ê xelata yê rast bistîne. û kî ku tasek ava sar bide yekî ji wan biçûkan ji ber ku ew şagirtê min e bi rastî ez ji we re dibêjim ew tu caran xelata xwe winda nake.